ێریشا داعشیە لەسەر کردیگەها غۆیران لە باژارێ حەسەکێ گۆ دەبیستێ کانونا بوری دەپێک هات ڕەوشە هەرێمێ بەر بە مەترسیەکە نو دە بر و یەکسەر باندۆر لەسەر ڕەوشە ئارامیە دەڤەرێ کرد. هەیە دیروک ئامادەکردنا vê raporê encamên ji ber vê êrişê rû didin li deverên got pêre pirsa bi dawîkirina rêxistina Daişê dixe gumanê de. Berdevkê rêveberiya Xweser Luqman Ehmê diyar dike got ji ber ne pabendiya aliyê navneteweyî bi erkên xwe yên derbarê şerê li dijî rêxistina terorîst Daişê bihêz bûye û êrişên mezin pêk tîne. û ew tiştê got rêveberiya Xweser dema got xwestibana pêk hatibaya ew bûyeraya bi vî rengî dernedkete pêş. Ana tiştê gotê xwestin ev kesên terorîstê Daişê girtî. Ev kesana deverin ewle de bêne ragirtin heta got dadbendiyek mehkemek ji bo waçêb. Birêz Ehmê di berdewamiya axaftina xwe de destnîşan dike got karînên rêveberiya Xweser sînordar in got ev hejmara mezin ya girtiyên Daişê kontrol bike. Ji bo wê em dibêjin em tena serê xwe nikarin vî karî bikin. û ji ber jî hejmar mezin e yanî 12,000 kes wê çaxê di çi rewşê de çi mercê de çi qeysî ewlehî jê re gereke dem çi qeysî jê gereke di vê dema got ev dadmendiya hanê bêl darxistin em dibêjin wê bi sala be ma ne gerek ewlehiyek hebe van kesa parêzê ne got bazin ne got êrîş bibin ne got nizanim çawa be evana tev de xwestekin. Li aliyekî din şîniyên bajarê Hesekê dibêjin hebûna Daişê û tevgera şêneyên wê metirsiyê li ser aramiya herêma wan dike. Her wiha ew bihêzbûna Daişê bi êrişên Tirkiye ve girê didin. Endamê Meclisa Bajarê Hesekê Hesên Berrî vê yekê jî tekez dike. Em dibêjin deger heta dewleta faşî Türk ew jî yanî hedek jê birêdanîn mazal dewleta Tirkî faşiyayî ew racî ewel wek be'erî dibêjin racî ewel ji Daişê Daişa cewxwe tedrîb kir derbasî vê de dikin. Ev yek ji van kesê heger muhaseba Daeş bibe li ser teroristê ev ji dewleta faşiya Tirka jî ew jî yek ji wan e. Ji ber got bi dahan girtiyên Daişê reviyane nava taxên Xwêran de û hewş el-Baer an got Heyî ez-Zuhûr گۆپرانیya niştecihên wê deverê berê xwedana taxên aram. Hêjeya gotinê ye got li taxên derdora girtîgeha Xwêranê got şer û pevçûn lê rû dane operasyonên ewlekariyê berdewam in. Li aliyekî din operasyonên Hesedê li seranserî Bakur û jilatê Sûriyê berdewam dikin got encam de bi dehan kesên got bi gumanên Daişî ne hatine girtin. Lê tevî vê yekê rêveberiya Xweser û niştecihên herêmê bi gumanên got metirsiya Daişê li ser herêmê bi dawî bibe. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.